Bi rastî jî me demeke belkî hinek civînê me jî di nav gel de çêbûn. Hinek hemle jî hatin bankirin di nav gel de. Di em ji bo di nav gel de em rastî çi tên rastî? Niha civaka me hinek çand niha têne çêkirin di nav me de. Rastî jî ne çanda me ye. Yanî mantîqê me de tu carî çênebûne. Em kirin mînak di nav gel de çi bêjin? Miletê me di nav sefhatê Facebookê de, di ragihandinê de timî rexnê asayîşê, trafîkê vî rengî tê kirin ino ev matorên go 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 ê qasir ê go hecata ji milet re çêdikin yek mirmiyê serûberî go tên kirin pir kêmasî ev heye mînakê goz bidim yanî. Ema em ez karim çi bêjim ew ne arkê asayîşê tenê rastî jî. Em em wê binirxênin ne arkê asayîşê tenê. Heger em bêjin arkê me nî gel gel tê de gurava wî çi ye? Gavê go bidê çi ye? Ew heye rastî jî gerek gelê me zanibê em ji wê çi jê dixwazin. Rast em ê dunek ciya de kêmasiyê şexsê dewriyekê çêbû, asayîşekê çêbû, trafîkê endamekî çêbû di dê şixulandin û ev pirsgirêk giştî asayîş e. Hema pirsgirêk çi ye? Hema eger ez taxekê de ma komîna me heye, ez endamê wê komînê me, ez rêveberiya asayîşê bim, ez rêveberiya belediyê bim, ez ê çi saziyê bim, ez endamê wê komînê me. Eger ez medenî bim jî, ez çi saziya de cihê xwe negirim jî ez endamê wê komînê me. Ez dibînim di taxa min de yek heye timî wî matorî zarantiya dike bi zimanê got tê fêmkirin. Qurbalixa wî heya nîvê şevê ez ecata çêdikê, mirmiyê ser û ber tên kirin, munasebek bê, ezak bê, şehadetek bê, hiflek bê, munasebek bê. Ez dibêjim gerek gelê me bi vêna asayîşê hemî xwe asayîş bibînî. Ez di komîna xwe de çivîn çêkim, gerek ez wî ser wî na binirxênim, ez dibêjim kurê kurê wî na, navê wî na, ev e, pir ez ecata çêdikê. Ne dirûrî ye asayîş werê wî na bigirê, tehwîlî cihê qedayê bikê û mehkeme bikê. Em gerek hemî xwe berpirsyarê na vêna bîbin. Em nehêlin ew kêmasî derket. Rastî jî pirsgirêka herî esasî ev ye. A dîtir ya herî esasî kesên xerîbî gund tên bajarê me. Tên gunda, tên taxa, tên ew ya. Em gerek gelê me vêna de xwe asayîş bibînî, xwe berpirsyar ber de bibînî. Gerek ez pirsa wî bikim ev ya kî ye? Ev ya ji kur hatiye? Ev ya ti çawa tê naskirin? Berê vîna çi ew kiriye? Ji ber dijmin hemî awî de kete nav me de. Hemî mihewelatê xwe dike ku bikeve nav me de. Em heger gelê me bi asayîşê re beş van her sê beşê emnî taybet re di nav asayîşê de ne arîkar bê, rastî jî wên wên pirsgirêkê vî rengî derkevê. Em nabêjin bira gelê me herê wî nabigirê bêjê ew bûye. Em e nas bikê ku karibê xeber bidê asayîşê bêjê yekî vî rengî kete vê taxê de.